Hunermendê Kurd ku bi navê Mîrê Bisqê tê naskirin Seîd Yûsif di salvegera koça xwe ya pêncemîn de li bajarê Qamişlo hate bibîranîn. Di merasîma bîranînê de bi dehan şêniyên bajarê Qamişlo, malbata hunermend Seîd Yûsif, hunermend, rewşenbîr, nûnerên partiyên siyasî û Rêveberiya Xweser beşdar bûn. Merasîma bîranînê bi deqeyeke rêzgirtin her wiha naskirina jiyana hunermend Seîd Yûsif dest pê kir. Paşê kurê Seîd Yûsif Lawîn Yûsif, hunermend Sefqan Orkêş û hin hunermendên din stran gotin. Di dawiya merasîmê de xelata pêncemîn a Seîd Yûsif diyarî Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî û berxwedêrên Bendava Tişrînê hate kirin û radestî Hevserokê Meclisa Malbatê Şehîd û Wendahiyên Şer Rêzan Gulo hate kirin. Hunermend Seîd Yûsif sala 1947 an li Qamişlo ji dayik bûye û di 18 saliya xwe de dest bi hunerê kir û sedan stran çêkirine û di 74 saliya xwe de koça dawî kir. Bi minnet em bi bîr tînin û em bejna xwe li beramberî kesayeta wî û çi hunermendê ku xizmetkarê civatê de kar kirî em ditewînin. Bêguman em çiqasî nîqaşa mamoste Seîd Yûsif bikin mîrê em bêjin saza kurdî li Bisqê em çiqasî nîqaşê li ser Hest û deng û reng û awaz û xizmeta wî ji civaka ji Kurda ji her çar perçeyê Kurdistanê bi rastî di va her di sê deqa de têrê nake. Lê ema em karin bêjin yanî bi rastî mamoste Seîd Yûsif xesarek pirî mezin bû ji Kurdistaniya bêtir. Bêguman em bibêjin salvegera koça dawî ya Nemir Seîd Yûsif em ê şaş bibin. Ji ber Seîd Yûsif bi stranê xwe, bi helbestê xwe, bi hunera xwe li nav me, li nav me dijî. Em jî yek ji wan şagirtê wan ku giyanê wî di hunera me de berdewam e. Seîd Yûsif şopeke baş hişt ji sala 1966 di dema biryar da bavî bizqekê jêr bikire, tembûrekê jêr bikire û çaxehanê destpêka şoreşa guhertina yan jî pêşxistina Hunera Kurdî ya resen bû li Rojavayê Kurdistanê pest pê kir û li seranserê Kurdistana me dest veda û belav bû. Karim bêjim li her çar aliyên Kurdistanê û ser asta cîhanê jî Seîd Yûsif kesekî bi bandor bû. Karîbû nameya Kurda bigihanda di riya stranê re bi şêweyekî aştî ku em îro tê digihêjin. Em karin li ser gavê wan gavan bavêjin, ava bikin, hêvî dikim. Ku em karibin ême wek hunermend em hunera wan bişopînin û em bi pêş xînin. Mamoste Seîd Yûsif ne tenê ê malbatê tenê bû, ê gelê xwe ye. Bela serê me sax be û ê we û serê miletê Kurd hemî sax be û heta em sax bin em ê ser şopa wî bimeşin û ser stranê wî wek ez wek lawîn ez medresa wî dajom û înşela ez ê her di vî hawî de bim. Û çi ji me tê xwestin em ji bo gelê xwe texsîr nakin ji bo mamoste Seîd Yûsif û bela serê we sax be bijî Kurd û Kurdistan gelek spas.